Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahî re bin ku Rabbê alem. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiya heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enbiya ayeta yazdeha. Dîsa di van ayeta de Rabbê alemê behsa van kafirê zalimê qewmê berê ku ayetê Allah Teala înkar kiribûn, Allah Teala wa biribû hilakê, ji xeyrê Allah Teala îlehne din ji xwe re girtibûn. Dîsa Allah Teala behsa tewhîdê dike, behsa Rabbîtiya xwe dike, behsa îlehtiya xwe dike ku îlehtî û Rabbîtî heqê wî ye ne heqê ti kesî dinê ye. Ji xeyrê Allah Teala çênabe ku îlehne din, Rabbne din hebin. Însan ji xwe re îlehne din bigirin, Rabbne din bigirin qebûl nabe di behsa vana de dîsa. Ya Quran ji serî heya binî behsa tewhîdê ye. Quran ji serî heya binî behsa eqîdê ye, behsa îmanê ye, behsa la îlahe îllallah, behsa tağûta ye, behsa zalima ye, behsa kafira ye, behsa mumina dike, behsa cenetê dike, behsa cehenemê dike, behsa roja qiyametê dike. Êdî dîsa Rabbê alemê dibê wa kem gelek qesemna me birine helakê mîn qeryetin ji ehlê gund û welat û bajara yanî gelek welat gelek bajar ehlê wana me birine helakê ji bo çi? Yanî ev welat ehlê wî welatî çima me birine helakê? Kanet zalîmeten ew welat ehlê wî welatî ehlê wî bajarî a zalim bûn yanî kafir bûn. Allah Teala diyor vel kafirune humuz zalimun. Heçî kafirin zalim in. Lewra kafir heq ku îbadet ji Allah re bikin, îbadet ji Allah re nakin, ji hinekan din re dikin. Avayî dî bi vê nake bû zulm. Yanî ew tiştê ku heq bikin wî heqî nayêne cih, ava bûne zalim. Allah Teala bê me wa bine hilakê me gelek Bajar û welat ehlê wan e, ji ber ku zalim bûn, ji ber ku kafir bûn, şirîk ji Allah Teala re çêdikirin, me wa bine helakê. Êdî piştî ku me wa bire helakê me çi kir? Wa enşe'na. Me înşa kir, çêkir ba'da pey wa re qewmen axerîna. Qewmekî din me anî kirine şûna wa de. Ew me birin, me hineke dî anîn. Çima Allah Teala vê ji me re dibêje? Vê ji va kafirê zemanê Mekkê re dibêje û ji kafirê niha re dibêje û heta qiyametê ji kafira re dibêje. Çima vê dibêje? Yani dê gelî kafira. Yani nebê wela ev kufra me û zulma me û şirka me wê ji me re mênê. Em di xweşiyê de ne, di rehetiyê de ne heta hetayê ev wê ji me re bin. Na. Dibê beriya we gelek kafirê din hebûn. Me tev birine hilakê yanî em ê wilo êne serê we jî. Felemma çi zemanê Ehessû be'sena, Ev qewmê vî welatî, ehlê vî welatî bi ezabê me hesiyan, yanî dîtin ku ezabê me wê bi ser wa de were. Îza ji nişka ve hum awana minha ji wî bajarî yerkezûna, yerkuzûna, ji wî bajarî direviyan. Bi lez, bi ecela ji wî bajarî derketin, wî li wî ka xwe xilas bikin. Bela ezab ser wî bajarî dihat ka em ê xwe xilas bikin. Êdî melaîketa pey wara henek û tinazê xwe bat kirin digot çi? Melaîketa got la terkuzû nerevin, di heydê de nerevin. We digot ezab nayê. We henekê xwe pêxember dikir we digot de bila were, de bila were ew ezab. Ê de nerevin, havayê ezab hat de baz nedin. Wercî'û Vegerin îla ma utrîftum Vegerin bal wê keyf û zewqa xweşiya xwe ya ku di bajêr de werin Wercî'û îla ma utrîftum Vegerine bal ew tişta keyf û zewqa we ya ku hûn e tê de bûn. We mesakinîkum Vegerin nav wan meskenê xwe, xaniyê xwe. Ew qesr û qonaxê xwe de vegerin. Leallekum tus'elûn Divê ku sual ji we were kirin yanî dîsa xizmetkarê we miletê ku li pey we bû pirsa ji we bikin bê em di emrê we de amade ne xizmetkarê we bê ka ez çi îşî bikim çi xizmetê ji te re bikim de vegerin. Ev melaiket henek û tinazê xwe bi we dikin. Deyîdî qalû avan kafira digot Ya weylena, weyl ji me re, ezab ji me re, xwelî li serê me, hilak ji me re bê. Înna kunna zalimîn, muheqeq em zalim bûn. Ev kafir dema ku hesa melaîketa dikin, melaîket ku vê henek û tinazê xwe bi wan dikin, vê devegerin, devegerin, êdî vê xwelî li serê me. Mala me xirab bû, em çûne hilakê. Wela em zalim bûn. Yanî me zulm kir, me neheqî kir. Vêya ku em kafir bûn, me înkara pêxembera kir, me pêxemberê xwe li vir û derewê qulibandin, me îman û bawerî pêxember û bi Allah Teala me neanî, wela em zalim bûn. Mezin e? Zulm çi ye? Tişta ku heq e tu bikê tu wî heqî nênê cih. Ê heq e însan ji Allah Teala re îbadet bikin, îman û baweriyê pê bênin, ê wî heqî nayêne cih, ev zulma herî mezin e. Wel kafîrûne humuz zalîmûne. Heçî kafir in zalim in. Allah Teala di Qur'ana pîroz de dibêje. Înne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk Zulmeke mezin e. Lewra heq e ku tu îlehtiyê ji Allah tenê re tu qebûl bikê, tu îlehtiyê tu didê însanekî weke xwe, tu însanekî weke xwe tu dikê îlahê xwe, rêveberê xwe, hakimê xwe, qanûnçêkerê xwe, eva bû zulm. Tu şirîk ji Allah re çêkirin. Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden. Allah Teala tu kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Êdî fema zalet Tîlke da'wahum. Ev gotin bûne gotinê wan a. Fema zalet, zail nebû, tîlke van gotina bûne gotina wa. Yanî mele ev melayket piştî ku gazî wa kirin ev kafir dibê ya weylena inna kunna zalimîn. Ya weylena inna kunna zalimîn. Weyl ji me re bê wela em zalim bûn. Weyl ji me re bê em zalim bûn. A vê gotinê tekrar dikin. Heta cealnahum hetanî ku me wan gerand hasîden weke wê dexla dirûtî. Weke wê dexla ku tu bi dasika bidirûyî. A wilo me qira wa anî me te birine hilakê. Xamidîna tev jî mirin. Tefiya weke ku agir di tefê dibê teraf. û di xemirê tiştek namênê, ew kafir jî wilo tune bûn. Qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, ê Firewn avana vî miqamî wan me wa bire helakê. Yanî Allah Teala dibêje yanî ey kafirno ez ê wilo bên me serê we jî. Ez ê bela bi ser we de jî ênim. Heger hûn tobe nekin îman neyên ez ê wilo ênime serê we jî. Elhamdülillah. Ve ma halakna semaa vel arza ve ma beynehuma la'ibin. Allah Teala dibê ve ma halakna semaa vel arza. Ev ard û asîman me çê nekiriya û tiştê navbera ard û asîmane de hal û konê me la'ibîna ku em bileyzin weke zaroka. Yanî ev ard û asîman û tiştê di kaînê de me ne ji leystikê ve. Hema wilo biba bila bê leystika zaroka. Ev ne leystika zarokayê me çêkiriya. Hikmetine wê hene. Me ji bo wê hikmetekê çêkiriya. Ev kaînat û tiştê di navbera erd û asîmanê de hemû di xizmeta wê însana de ye. Xizmetê ji wer dike roj û heyv û stêrk û dar û ber û heywanat û masî û maden û bê çi heye di kaînatê de hemû di xizmeta me însana de ye. Ji me re xizmetê dike Lê em jî ji bo ku em ji Allah Teala re îbadet bikin. Îbadet çi ya? Yanî tişta ku gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Kaînat hemû wezîfa xwe dike û dibê wela ev Allah Teala çêkirime roj û heyv û stêrk û dar û ber û havîn û team û fêkî ez ji însanan re xizmetê bikim. Nabê wela bi însanê misliman ev yê kafir e. Dibê ez ê ji hemû însanan re Allah Teala wî çêkirê ku xizmetê bike. Lê belê ev însan qismek ji wan wezîfa xwe nayêne cih, ji Allah Teala re îbadet nakin, diçin ji hineke dî re îbadet dikin. Ji serok û mezinê xwe re. Taat û îbadet û teslîmiyetê dikin. Yanî me ev kaînat me ne wilo leyîstika zaroka ye me çêkiriya. Hikmet ne wê hene. Ev tev dîlalet dikin li ser qudreta Allah Teala. Deqene tu fêm bikê ku ev kaînat xwedîkî wê heye. Tu di vê kaînatê de tî nê ser û berdayî. Tu ne bi ser û dilê xwe yî. Ev kaînat ji ber xwe çê nebûa. Allah Teala xuliqandiya ê ev Allah Teala êdî em serberdayî hiştina. Yê me çêkê me şênê dinyayê, dinyayê kê xizmeta me da û êdî tî bi ser û dilê xwe yî. Na, bi ser û dilê xwe çê nabê. Qanûnek, nîzamek ji me re şandiye. Dena xwe here şirketa yekî de bişixule. Bi ser û dilê xwe ba û bê bila serê mehê jî bi ser û dilê min meaş bidê min. Û bila eleqa xwe di şirketê de bi min neyêne. Ez îş bikim, îş nekim, çi bikim, çi nekim, kîjan saetê werim, kîjan saetê herime malê. Ez ê bi ser û dilê xwe bim û meaşê xwe jî bi dilê xwe ez ê stênim. Wilo nîne. Allah Teala dibê ev ne me leyîstik me çêkiriya. Lew aradna en nettexize lehwen Heger me xwestana ku em tiştekî leyîstikê ji xwe re girtana lettexiznahu min ledunna Me hê ji cem xwe tiştekî din me hê çêkiribana. Haşa lê em wilo nakin. În kunna failîn heger em bikin me hê kirin lê em nakin. Me nekiriyo em nakin. Haşa Allah Teala tiştê pûç û beredayî, leyîstik, kelevajî Allah Teala tiştê wilo nake yanî. Ê naxwe em çi dikin? Allah Teala dibêje Bel neqzifu bil heqî alel batilî. Em heqiyê davêjin ser batilî. Yanî heq Tişta ku ji cem Allah Teala hatiye, em tavêjine ser batil yanî ser kufrê. Heq tê batil diçê. Feyedmeghuhu Heq wî batilî dibê, tu nedikê. Tavêjê. Feîza huwe zahîqun û ji nîşka ve wê herê. Weke ku ronayî hat te dît tarîtî diçê. De ku roj derket Tarîtî namênî. Got rehnî hat, tarîtî îdî namênî. Got heqîqet ji cem Allah Teala hat, îdî batil namênî. Kufr namênî. Îro halê hazir kufr li dinyayê hakim e newno. Ji ber ku Îslam ne hakim e. Ji ber ku misliman xwe bi dînê xwe xwe nagirin. Ê ku ji xwe re dibe misliman in, xwe bi Quranê nagirin, xwe diçin bi qanûnê layîqliqê digirin, ê ilmaniyê, ê Ewropayê kafira digirin. Alimê Îslamê ku hene zehfê wan e heqîqetê nabêjin. Dema ku heqîqet were gotin wê batil çê. Mesela di vaqa dewletê Rojhilata Navîn de ji ber ku berê misliman bûn, serok û mezinê wayê ku hatina, her çiqa ev serok û mezin hevalê kafira jî bin, bi qanûnê kafira jî me rêveber bikin. Lê dîsa bi temametî Îslamê, camiyê, limêj û rojiyê Îslam bi temametî nerakirina. Wate ku rakin wê millet hişyar be li ber wara be. Êdî tiştikna ji wa re musade dikin de heyra tişt nabe. Alim di bin kontrola va dewlet û partiya de hene. Ya van diyaneta alim hene, mala hene, muezin hene, muftî hene, waiz hene, îlahiyat hene. A ji te re bêjim îmam xetîb hene di hemû dewleta de. Ya ebqa alim, ebqa cemaet di bin kontrola vê dewletê de waza dikin. Tevlî vaqa waza çima ev sîstema kufrê ilmanî û layîqlik û demokrasî çima tune nabê? Allah Teala dibê ku heq hat wê batil çê. Bana vaya bi milyona alim hene. Cemaetê Îslamî hene, waiz hene, muftî hene. Dibê şev û roj bê em waza dikin. Û rast e waza dikin. Ê çima ev kufr naçê? Çima sîstema kufrê çerxa kufrê xira nabê? Ji ber ku ev alim heqîqetê bi temamî nabêjin. Tişna dibêjin tişna nabêjin. Ê got tu nîvî bêjê nîvî nebêjî. Welew tu hemûa bêjî ji wê milyonêyeke tenê jî tu nebêjî dîsa çênabê. Heta ku heq bibê heq divê ku Quran û hedîs bi temamî wene gotin. Ê ne li hesabê Allah Teala dibêjin, li hesabê wa taxûta, wa partî, urgut û dewletê ilmanî layîqliq dibêjin, di bin kontrola wa de ji bo ku îslamê dibêjin, ê ew îslama ku di bin kontrola wê dewletê de bê, ne îslama Allah Teala ye, ne heqîqet e. Ku heqîqet hatibane gotin, wê ev sîstema çerxa kufrê wê betal bûbana, çûbane helakê. Ê piştî ku neçûwe helakê, ê naxwe ev alim Alimê Bel'emîn a, ê ayetfiroş û ayetveşêr in, ê kerê bar kitêb in. Got ayetê Allah Teala difiroşin bedêla çend quruşê dinyayê li hesabê wa zalim û kafira dibêjin lomanê ew batilbûna wa û sîstema wa û kufrê û çerxa wa ye kufrê lomanê xira nabê. Yani bila ev mala ev alim ji xwe re nebê wela em ji İslamê re xizmetê dikin. Na hûn ji layıqlıqê re xizmetê dikin. Hûn ji wa partiyê xwe yê siyasî re hûn xizmetê dikin. Ya mesela wê behsa îçkiyekê divê îçkiyê haram e ser çava divê îçkiyê nebixwe ji gundiya re divê îçkiyê nebixwe. Iraqê venexwe ser çava ji gundiya re bêje bê Iraqê nebixwe. Ê te ji dewletê re jî bêje bê ey dewletê tu çima wê Iraqê fabrîqa wê çê dikê tu tu Iraqê difiroşê miletê xwe. Ê de wê jî bêje. Ez ê wê dê nabêjim. Dibê ey miletin û dibê bi qumarê nelîzin. Ji gundiyê xwe re dibê bi qumarê nelîzin. Tamam ser çava. Ê dibê ey dewletê tu çima qumarê musade dikê? Te qumar serbest kiriye. Û qumara mezin dewlet dileyîzênê Milli Piyango, Super Toto, Super Loto. Ev ê go bi hespa baza bi hespa go dikin. Pêşbaziya go bi hespa dikin. Sed texlîtê Qumara resmî ya ku bi destê dewletê tê kirin, ê di heydê ey alim, ey muftî, ey mala, ey şêx ew ê bi dewletê be. Na ez behsa hemû nakim. Ez behsa yê ku bi dewletê ve girêdayî. Dibê zina heram e ser çava. Ê dibêje bê ey dewlet. Tu çima zinayê serbest dikî? Çima te kerxane vekirina? Çima bi dizî fîlmiyê xwe, bi rêze fîlmiyê xwe, bi qezeteyê xwe, bi dergiyê xwe tu reklama zinayê dikî? Tu zilam û pîreka nav hevdû de tu dişixulênî, di daîrê xwe de, di îş de, di mektebê de, di vir û dera dinê de zilam û pîrek nav hevdû de weke agir û benzîl di nav hev de, barût û agir di nav hev de. Tu rê li zinayê dibekê de ji dewletê re jî du gotina bêje. Dibe gelî gundiya faîz heram e. Ê temam ser çava faîz heram e de ji dewletê re jî bêje. Ey dewlet faîzê rake, faîzê bi miletê xwe re neke, faîza mezin dewlet dike. Êdî wiha renge hemû tişt. Heta ev mala ji gundiyê xwe re weaza dike, yekê jî îçkiyê dûr dike, dewlet bi milyon kesa îçkiyê dide vexwarin. Heta gundiyê xwe yekî ji qumarê dûr dike, dewlet milyon kesa bi milî piyangoyê dike qumarê de. Heta te yek te ji deriyê faîzê banqê te vegerand, dewlet teşwîq dike bi reklamê xwe, bi filanê xwe, bi her tiştê xwe miletê xwe teşwîqî faîzê dike. Ev qa waaz û nesîhet têne kirin, lê ji bo ku ne di kontrola Îslamê de tê kirin, loma feyde nake, loma batil naçe. Di kontrola wê partiya xwe de. Malayê ti partiyekê heqîqetê nabêje. Ê partiya dewletê jî û yê partiya muxalefetê jî, îqtîdarê jî nê. Ê hemû partiya malan in wa ve girêdayî ne. Ti mala rastiyê nabêje, li wira ku bêje qîma partiya wî jê re nayê. Malayê me kurmanca bi xwe jî. Gotina vê partiya goya bi navê kurmanca ye. Ew mala ew şêxê di wê partiya kurmanca bi xwe de ayeta difiroşin heqîqetê nabêjin. Li wira ku bêjin ew partî, ew orgut wî şêxî wî malayê di nav xwe de nagire, nahêlê, musade jê re nake. Û yê dewletê jî wilo û yê hemû dewleta jî wilo. Ca'el heqqu ve zeheqel batil innel batile kane zehuqan dibê heqî hat batil çû muheqeq batil ew ê herê naxwe dema ku heqîqet were wê batil çê ku batil neçê bê mane ku hê heqîqet nehatiye. Êdî ev alimê me bila xwe bi va partî urgut û dewleta ve girê nedin deqene serbest karibin heqîqetê bêjin. Wextê ku xwe bikine bin emrê wa de nikarin bêjin. Devê wa yê girêdayî ye bi meaş. Ew meaş devê wa girê didê. Welekumul weylu ey kafirno weyl ji we re bê, cehennem ji we re bê. Ji ber çi? Mimma tasifun ji ber wan şirîkê ku hûn ji Allah Teala re wesif dikin, wan şirîkê ku hûn ji Allah Teala re çêdikin, hûn heqê hakimiyetê, rêveberî û qanûn çêkinê ji rê Allah Teala hûn dikine destê hinek kesa de. Haşa Filah dibe Îsa kurê Allah Teala ya. Yehûdî dibe Uzeyr kurê Allah Teala ya. Hineke din dibe melaîket qîzê Allah Teala na, muşrikê Mekkê. Evê dinê dibe wela qanûn çêkirin bila ji me re bê ev partiyê wey siyasî. Erê weke filah nabe em kurê Allah Teala na. Lê dibe em qanûna me çêkin. Egemenlik qaysiz şarsiz bila ji milet re bê bila milet qanûna çêkê bila dîn eleqa xwe me newênê. Yanî em jî xwedî gotin in, em jî heqê me û mafê me û qanûna çêkirinê heye. Qanûnê Allah Teala bi kêrî vê esra me nayê ê 1500 sal berê ne. Eva xwe dikine şirîkê Allah Teala. Di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de xwe dikine şirîkê Allah Teala. Ha ji ber vê nake weyl ji we re bê. Cehennem ji we re bê. Ve lehu men fis semawati vel arz. Ve lehu ji Allah tenê re ye. Tişta di asîmana de û tiştê di erdê de. Li erd û asîmana çi hebe Allah Teala ye. Milkê wî ya û wî wan xuliqandiya, ebdê wî ne û ve men indehu Û ew melaîketê ku li cem Allah Teala ne, la yestekbîrûne, xwe qurre nakin, an îbadetihî, ji îbadetkirina Allah Teala re qet'îyen xwe kubar nakin, xwe qurre nakin. We la yestehsîrûn, û ti carî nabetilin, nawestin. Yusebbîhûne-l-leyle wen-nehâre, şev û ro tesbîhê Allah Teala dikin. Belê. Şev û roj evan melaîketa tesbîhê Allah Teala dikin û la yef turûne. Ti carî tiştek Wan meşxûl nake û nabetilin, sisto pisto nabin. Tesbîhê wî dikin yan dibê Subhanallah. Mana Subhanallah çi ye? Ti kes nizanê. Zafî insana nizanê mana Subhanallah çi ye. Yani rojê 100 car dibê Subhanallah, Subhanallah nizanê mana Subhanallah çi ye. Nizanê mana tesbîh. Tesbîhê Allah Teala bike nizanê çi ye. Debiş millet berda Yani zafê alima jî nizanin, mala jî nizanin mana Subhanallah çi ye. Mana Allahu Ekber nizanin çi ye. Mana Elhamdülillah nizanin çi ye. Mana La ilahe illallah, mana ilah çi ye, mana Rab çi ye. Zafê alima nizanin. Tamam devê xwe be Subhanallah, Subhan ji Allah re bê. Allah Teala pak û paqij e. Ê pak û paqijê ji çi ye? Ji wan Tiştê ku dikine şirîkê Allah Teala, Allah Teala ji wan paqij e. Ê wekî ku tu dibê Allah Teala ê ji wan şirîkay paqij e, ê dina xwe li pey va partî, orgut û dewleta neçe, wan neke şirîkê Allah Teala. Ka tu bi devê xwe tu dibê Subhanallah. Tu dibê ez Allah Teala pak û paqij dêrim ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê û şirîkê ku ji Allah re çêdikin. Ê vayê tu bi destê xwe tu çê, tu xwe dikê bin emrê partiyekê, orgutekê, dewletekê ji bayê layîq û demokrat, tu wa dikê şirîkê Allah Teala. Te emr û fermanê we, qanûn û nîzamê we ti ser qanûnê Allah Teala re digirê. Nexwe tu mana Subhanallah tu nizanî, tu nayênê cih. Tu zanibê jî tu nayênê cih. Mana Allahu Ekber çi ye? Yani ê herî mezin Allah e. Allah ji hemû kesî, ji hemû tiştî meztir e. Ê mala rojê 10 cara Allahu Ekber dibêjê. Rojê 5 cara bang dihildêrê dibe Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani Allah yê herî meztir e. Ê wekî ku Allah meztir e dibê ku nexwe tu gotina wî bênê cih. Tu qanûna wî bêjê. Ê pana tu bi ya orguta xwe, partiya xwe, dewleta xwe tu dikê. Tu gotina wî tu ser ya Allah Teala re digirî. Heke bira li cem te Allah Teala meztir e, ê naxwe bila gotina Allah Teala bi ser gotina dewletê û partiyê re bê. Tu dibê ku ez vê tiştê nebêjim, wê dewlet bixeydê, wê partiya min bixeydê. Ê naxwe li cem te ew partî, ew orgut, ew dewlet meztir e. Meztir e heta ku tu gotina wî tu tênê cih û tu zanê ku ew gotina wî dijî Îslamê ye tu tênê cih. Naxwe li cem te ne Allahu Ekber e, dewlet ekber, partî ekber, orgut ekber e. Demokrasî ekber, layîqliq ekber. Em îttexezû alîheten. Evan kafira çi kirine? Îlehne din ji xwe re digirin. Mînel arzî. Yani di erdê de ji xwe re îlehne din girtine. Li ser erda min dixwin û divexwin. Min nakine îlahê xwe. Diçin hineke din dikine îlahê xwe, dikine Rabbê xwe. Mesela partiyê xwe siyasî, serokê wan e, dikine îlahê xwe. Yani îbadet ji wan re dikin. Yani çawa îbadet ji wan dikin? Yani heqê qanûnçêkirinê hakimiyetê dikine destê wan de. Ev îlahtî ye. Ev Rabbîtî ye. Ji xeyrî Allah Teala di erdê de îlahine xwe din girtine. Îlah zaf in. Mana la ilahe illallah. Nebê ji Allah pê ve îlah nînin. Ji Allah pê ve îlah gelek hene. Însan ji xeyrî Allah Teala gelek îlaha ji xwe re digirin. Îlah hene. Yanî yê ku wa dikine îlahê xwe yanî ji wa re îbadet dikin, emr û fermanê wa, qanûn û nîzamê wa qebûl dikin zaf in. Lê belê Em wan qebûl nakin. Mana la ilahe illallah yanî wan îlahê xeyrê Allah ji xeyrê Allah Teala ku îlah nedin çê dikin em wan red dikin em wan înkar dikin em wan qebûl nakin. Îlahê heq Allah e. Îlahê batil zaf in em wan red dikin înkar dikin. Hum yunşîrûne. Yanî ev îlah karin miriya sax bikin? Na. Ev serok û mezinê we karin miriya sax bikin? Na. Ê çima naxwe hûn we dikine îlahê xwe? Ê ku nikaribe sax bike û bimirênê, heqê wî nîne ku hûn jê re îbadet bikin, hûn wî bikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Lew kane fîhima alîhetun îllallah. Heger ji xeyrî Allah Teala di erd û asîmanê de îlah ne din hebana, lefesedeta. Erd û asîman wê xirab bin. Wê ji eyara xwe, ji kontrola xwe, ji nîzama xwe, ji sîstema xwe wê xirab bê. Ana got kaînat, asîman xira nebûa roj û heyv û stêrk di eyara xwe de, çerxa xwe de digerin ji bo çi ya? Ji ber ku ji xeyrî Allah Teala yekî din a kontrol nake. Kontrol destê Allah Teala de ye. Lê îro ser wê erdê çima xirab bûye însan pev ketina fitne û fesadî çêbûye. Heger ku va însana Allah tenê kiribane îlahê xwe, bi qanûna Allah Teala hukm kiribane, yonetim û rêveberî kiribane ev fitne û fesadî û zulm û kuştin û herb çênedibû. Ê çima îro fitne û fesadî û tevlîhevî fesadî di erdê de heye? Ji bo ku ji xeyrî Allah gelek îlah ne din, serok ne din, partî ne din, mezin ne din ji xwe re girtina her yekî li pay partiyekê, orgutekê, îlahekî diçê bi ya Allah Teala nakin, ava mezene dinya xirab bûye. Goyî dî îlahekî ku kontrola asîmana û erdê çerxa wê bike destê xwe de yekî dî hebana, êdî erd û asîman timametî wê xirab bûbana. Îro ku nav însana de fesadî heye ji ber ku însan ji xeyrî Allah îlah ne din ji xwe re girtina. Ev qe naxwe zulma ku li dinyayê çêdibe ev qe herb û kuştin ji ber ku îro Allah bi îlahtî ji xwe re qebûl nekirine. Erê bi devê xwe dibê la îlahe îllallah lê di emel de û di pratîkê de îlahê wan ne Allah e, ne Allah ji xwe re dikine îlah. Yanî ne bi ya Allah Teala dikin. Bi ya serok û mezinê xwe, partiya xwe, dewleta xwe dikin. Qanûnê wan ser qanûnê Allah Teala re digirin ê di ahê dî hûn jî bixwin. Di netîca Got win qanûnê Allah Teala we red kiriye bi sedsala zêdetir e we çiwa qanûnê kafira ya Ewropayê, Îswîçre, Almanya, layîqlik û demokrasî we aniye, we qanûnê Allah Teala we rakiriye, tîcareta me ne weke qanûnê Allah Teala ye. Zewac, berdan, ceza, cil, berg, qiyafet, eğîtîm sîstemî, herb, hevaltî, dostanî, neyartî, em ê bi kê re bikin, kê re nekin, kê re herbê bikin, kê bikine serokê xwe, kê nekine serokê xwe, em ne weke qanûnê Allah Teala dikin. Em weke qanûnê kafira dikin, ê a vaye em jî em ê zerara xwe em ê jê dibînin. Fesubhanallahî Subhan ji Allah Teala re bê. Em Allah Teala pak û paqij dêrin ji her eyb û kêmayî û noqsanî û şirîkê ku ji Allah re çêdikin. Rabbil arşî ew Allah Rabbê arş a. Xwediyê arş a û Allah em pak û paqij dêrin ji çi? Amma yesifûn ji wan tiştê ku Allah Teala pê wesif dikin, Allah Teala ji wana pak û paqij a. Ku kafir ji Allah re şirîka çêdikin, em Allah Teala pak û paqij dêrin, Subhan jê re bê ji ber wan kêmayî û nuqsaniyê ku ji Allah re çêdikin. La yus'elu amma yef'elu. La yus'elu. Allah nayê sualkirin. Amma yef'elu ji tiştê ku dike. Yanî Allah Teala çi bike kes nikarê suala bike jê wî mehkeme bike û hîsab pê re bibînê te çima halo kir? Te çima halo nekiriya? Çima bi helal e, çima bi heram e? Tu çima ev kire cenetê de, çima tu vî dikê cehenemê de? Qat'iyen. La yus'elu amma yef'al. La yus'el ê ku sual jê newê kirin Allah a. La yus'elê me Allah a. Lê ku em suala nikarin jê bikin Allah a. Lê wehum ji xeyrî Allah yus'elûna. Wê sual ji wa werê kirin. Ya îro dunya alem radibê kafir radibin îhtîrazê li Allah Teala dikin. Çima Allah Teala halo gotiye, çima halo kiriye, çima bi helal kiriye, çima bi heram kiriye, çima bi serbest kiriye, çima dînê wî halo ye, çima Quranê ev gotiye, çima pêxember ev gotiye. Suala ji dikin yanî îhtîraza dikin. Allah Teala haşa mehkeme dikin. Hîsab jê dikin. Îhtîrazê li qanûnê Allah Teala dikin. Lê li partiya xwe û serokê orguta xwe qet'îyen sualê nakin. Yahu serokê dewleta wî, partiya wî çi bêjê? Dibê serok çêtir zanê, dewlet çêtir zanê, başbeqan çêtir zanê. Ev kurmancê me ji xwe serokê xwe kirine û xwedayê xwe. Dibê serokatiya hal bêjê. Serok gotiya. Tu ji serok fêm nakî. Serok çêtir zanê. Halo neka. Ev ê dewletê dibê na, dibê dewleta min çêtir zanê. Dibê piştî got dewleta min halo gotiye dewlet ji me çêtir zanê. Yaw ew însan radibê li ser erda Allah Teala dixwê û dibixwê Allah Teala wî çêkiriya. Îhtîrazê li dînê Allah Teala dike. Yanî çima Allah Teala nabe ya wî Allahê ku çêkirima kaînat çêkirê bêqusûr û bêkêmanî helbet got tiştek yasax kir helbet hewceyê ku yasax bê. Tiştek ku serbest kir heq e ku serbest bê. Allah Teala ji me çêtir zanê. Qet nabêje Allah çêtir zanê lê dibê serok çêtir zanê. Serok ji me bêtir fêm dike. Tu fêm nake dibê serok fêm dike. Ya serok jî însanekî weke te ye. Haşa qey ji cem Allah Teala hatiye. Na na tu îhtîrazê li Allah Teala dike tu îhtîrazê li serok nake. Tu îhtîrazê li pêxemberê Allah Teala dike pêxemberê Allah Teala gotinê xwe hemû ji cem Allah Teala anîne. Evan kesa îhtîrazê li Allah û Resûlê wî dikin lê îhtîraz nahêne bi qasî serê derziyê toz li serokê wa deynê. Eva serokê xwe ji Allah Teala mastir dikin. Ji xeyrî Allah Teala hemû kes Sual jê tê em ê bêjin te çima halo kir? Yaw xelîfê Îslamê Hezretî Umer xelîfê Îslamê bû. Sehabî rabû ser xwe wî mehkeme kir. Sual jê kir. Mesela wê çi bû? Hezretî Umer rojekê ji roja malê xenîmê li Mislimana got bela dike Di nav malê xenîmê de. Malê xenîmê çi ye? Dema ku Misliman û kafir pev re herbê bikin, ew ordiya kafir a wextê ku me zora wa bir, ew malê wa yê ku bimênê di meydana herbê de baz didin herin, ew ji me re dimênê. Ha ku ew zora me bibin, ew ê malê me ji xwe re bin. Em zora wa bibin, em ê wa ji xwe re bin, sîlahê wa, filanê wa, cil milê wa bê çi ne yanî. Îdî ji wê malê xenîmê hinek qumaş bi dest ketibû. Hezretî Umer xelîfê Îslamê ye, ew qumaş bela kir. Lê belê behra ti kesî têra ku kirasekî ji xwe re jê çêkin, têra kirasekî nebû. Hindik bû yanî hindik gihawa. Roja înê Îmamê Umer xutbê dixwênê divê gelî misilmana li min guhdarî bikin û îtaata min bikin, biya min bikin. Ê rast e. Ferz e ku misliman biya xelîfê xwe bikin serokê ku ji me bê ha. Serokê ku ji me bê, serokê mislimana bê, ne serokê layîqliqê û demokrasiyê bê, ne serokê kafir bê. Em mecbûr in biya wî bikin. Atî'ullaha we atî'ur resûl ya eyyuhellezîne amenû ey ehlê îmanê îtaiya Allah û Resûlê wî bikin we ûlil emrî wî serokê mînkum serokê ku ji we bê. Yanî bi Îslamê, bi Quranê me rêveber bike, hûn ê biya wî bikin. Em mecbûr in. Xelîfê Îslamê Hezretî Umer jî serokê me mecbûr in biya wî bikin. Yek ji cimatê rabû got na wela em guhê xwe nadine te û em îtaiya te nakin. Got çima? Got ya xelîfa ya Umer got ka wî kirasê li ser te got hesabê wî bida. Ew kirasê li ser te hewil hesabê wî bida peyra ez ê îtaiya te kim. Ew qumaş behra min jî ketibû. Behra me hemû wa ket. Ji kesekî ji me re me nikarîba em kirasekî ji xwe re jê çêkin. Te çima behra te têra te kirasekî kiriya? Te ji xwe re zêdetir biriya? Divê ku behra min û te weke hev dubana. Metrekek qumaş ji te re metrekek ji min re. Metrekek ne bi kêrî kirasekî ji min re tê ne bi kêrî ji te re tê. Pane vaye te Te kirasek ji xwe re cilek jê çêkiriye. Hezretî Umer ji kurê xwe re got goya Abdullah gora be ser xwe. Û ka mesela vî kirasê li ser min e ji wa re bêje. Kurê Umer kurê xelîfe rabû û gelî mislimana got rast a. Ew qumaşê ku ji me re behra wê ketiya her yekî ji me têra kirasekî jê nebû. Lê min behra xwe da bavê xwe, bavê min behra xwe û ya min peve dirût kirasek ji xwe re jê çêkir. Yanî behra min e ne ku bavê min zêdetir ji xwe re biriye hindik daye wa. Weke hev bela kir lê min behra xwe hediye kir ji bavê xwe re. Mesele ev a. Sehabî rûnişt. Goya xelîfe goyî da me îtaeya te kin, em ê gul te guhdarî kin em ê îtaeya te bikin. Pêxemberê Îslamê Allah Teala îhtirazê hûn li wa dikin lê hûn îhtirazê li serokê xwe nakin. Serokê Îslamê jî bê gava me dît em ê siwalê jê bikin. Ji xeyrî Allah Teala siwal ji hemû kesî tê kirin. Wî dî ê we serokê we ne serokê Îslamê ya. Serokê kufrê ye, ê layiqliqê û demokrasiyê ye. Hûn vê na em qet îhtîrazê lê nakin. Bila serokê me çi got ew çêtir zanê. Nabê Allah çêtir zanê, dibê serok çêtir zanê. La yus'elu amma yef'elu ve hum yus'elun. Em ittehezu min duni alihaten. Avana ji xeyrê Allah Teala îlah ne din ji xwe re girtina. Wan dibê ji xeyrê Allah Teala îlah ne me din hene. Avan serok û mezinê me bila îlahê me bin. Qanûna ji me re çêkin. Îlah maneyê ku qanûna çêdikê. Yasaya deynê, serbest û yasaqa bikê. Bê ev serbesta yasaqa qenca, pîsa, halo bikin baş e, halo nekin ne baş a. Serokê we qerara didin. Ya hûn îlah ne digirin ji xwe re ya. Qul dibêje, Hatû burhanekum, ka delîlê xwe bênin. Ka delîla te çi ye got vî însanê weke xwe tu dikê îlahê xwe ka bêje. Ew jî însanekî weke te ye. Tu çawa wî bikê îlah tu heqê hakimiyetê tu bikê destê wî de, tu hevsarê xwe tu bikê destê wî de. Ka delîla xwe bêne. Qul hatû burhanekum. Ka delîla xwe bêne. Ew serok xelîfê Îslamê jî bê ji cem xwe nikarê qanûna çêkê. Qanûna ku dijî Quran û Sunnetê be em wê qanûnê qebûl nakin. Haza Haza zikru men me'ye. Ev Quran zikrê wan kesê ku bi mire ye. Yanî ev Quran zikrê vê ummetê ye, waaz û şîret e ji wa re. We zikru men qeblî û zikrê vayê beriya min e. Yanî Tewrat jî Încîl jî Allah Teala şiyandibû ji va qewmê berê re got ji wa re bê ders û îbret û şîret. Lê belê wa çi kir? Bi ya Tewratê û Încîlê nekirin, xira kirin, tehrîb kirin, pê lîstin, kêmayî û zêdayî lê çêkirin. Bel ekserhum zehfê wan e la ye'lemûne el-heqqa. Zehfê va însana heqiyê nizanin û fehum mu'rîzûn berê xwe ji heqiyê diguherênin. Ev Quran zikrê Allah Teala ye. Lê belê zehfê însana nizanin berê xwe ji vê şîretê, ji vê wazê, ji vê rehberê, ji vê navîgasyonê, ji vê rehberê dizîvirênin. Nizanin. Berê xwe jê guherandine, berê xwe dina tuzikê, qanûn û nîzamê, layîqliqê ê serok û mezinê xwe. Her kesekî serokî xwe partiyeke xwe girtiye, yekî A partî, yekê B partî, yekî şîn, yekî zor, sor, yekî zer, yekî kesk, yekî her yekî partiyek A partî, B partî. Hemû jî layîq û demokrat in her yekê berê xwe ji Quranê we zîvirandiye we çiwe berê xwe daya qanûnê însanekî weke xwe. Ez Allah Teala dibê zehfê însana dibê nizanin. Ana heqê Allah Teala nizanin. Wa ma qederullah heqa qedrî. Qedrê Allah Teala bi heqê qedrê wî nedanê da. Tamam dibê Allah heye û xilas. Ma me heqê Allah Teala bi tenê ye. Wî erd û asîman çêkirî û xilas. Mehamê heqê Allah Teala bi tenê ye. Heqê Allah Teala ew e ku tu rêveberiyê yanî qanûnçêkirinê. Îlahtî û Rabbîtiyê tu ji wî tenê re qebûl bikê tu nedê kesî dî. Tu ji qanûn û nîzamê wî re teslîm bibê. Tu ji Allah re tu bê semî'na wa ata'na. Ya Rabbî me gotina te me bihîst û me îtaat kir. Ha heqê Allah Teala ev e. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minetin iza qaza Allah wa rasuluhu emren en yekune lehumul xiyeretu min emrihim. Heq nîne ji zilamekî mu'min û pîreke ji zilamekî bawermend û pîreke mu'mine re pîreke bawermend re got ji wa re dema ku Allah û Resûl qerarek hukmek da ku bê bê ev qenc e ya ne pîs e ev bê bikin vê nekin heqê wan nîne en yekune lehumul xiyeretu min emrihim di îş û karê xwe de nikarin tercîha bikin bi ser û dilê xwe bin bi keyfa xwe bin bi zewqa xwe bin. Wa men yasîllaha we resûlehu kesê ku bêemriya Allah û Resûl bike a wana ji rê derketîne. Ka em vê ayetê derxin sûretê Ehzab de ayeteke zaf balkêş e. Ayeta çenda bû? Ayeta 36 a. Erê sûretê Ehzab ayeta 36 a. Wa men yasîllaha we resûlehu kesê ku bêemriya Allah û Resûlê wî bike feqed zelle zalalen Bîna ew ji rê derketiya, bi rê derketineke eşkere eşkere ji rê derketiya. Em dibê Allah û Resûl hane gotiye bê naya îhtîrazê dikê. Lê dibê serokê min temam e. Haşa serokê wî ji Allah û Resûl çêtir zane. Ela ya'lemu men xeleq. Ma qey ê got em çêkirine çêtir nizanî ji ma. Qul entum a'lemu emillah. Hûn çêtir zanî yan Allah Teala zanî? Dibê na, dibê serok çêtir zanê. Partiya min, dewleta min çêtir zanê. Ez çêtir zanim. Ev saha ma yehkumunî ya. Ev çi pîs hukme hûn dikin. Ev çi hukmekî pîs e hûn dikin. Heqê Allah Teala negirtina. Ji heqiyê berê xwe zîvirandina. Berê xwe ji Quranê zîvirandina pey Komunîzmê, sosyalîzmê û qanûnê kafirayê Ewropa ketine. Ka delîlê xwe bênin. Got çi delîl destê we de hene got hûn va dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de. Ev tişt waaz û şîret nîşûn veta mira. Bê çi li ser wa wacib a. Ev kîtabê berê jî Tewrat û Încîl jî şîret bûn ji wa qewmê berê re lê belê biya wan nekirin. Yanî îro Tewrat û Încîl orjînal nemaye. Welo mabê jî em nema biya Tewrat û Încîlê dikin. Kîtaba dawiyê kîjan e? Quran em ê li pey wê çin. Lê belê zafî însana nizan. Meze zafî însana. Zafî însana ji rê derketîne. Zafî însana muşrik in. Zafî însana aqilê xwe naşixulênin. Allah Teala di Quranê dibêje. Dibê heger tu bidê pey kesê zafî însanê ser wê erdê wê te ji rê derxin. Ya dema ku em dê ev tiştê henê xelet e dibê ya dibê pane va vê naxwe tu tenê rastî ev qa însan ji rê derketî ya. Wê Allah Teala dibêje dibê zafî însana ji rê derketî ne. Em dê heyra li pey vê partiyê neçin a partiya layîq û demokrat pey va partiya neçin ê dibê ya 100 milyon însan pey wê partiyê ya. Naxwe tu tenê zanî naxwe 100 milyon însan ji rê derketiye erê ne 100 milyon 100 milyar însan pey wê partiyê herê ji rê derketiye. Îbrahîm kane ummeten wahiden. Îbrahîm bi tenê ummeteke bi serê xwe bû. Îbrahîm di riya Allah Teala de bû ew qa kesê dî ji riya Allah Teala derketibûn. Yanî qey çênabe ku di dinyayê de yek tenê li ser riya Allah Teala bê ew qasê dî li ser riya şeytan bin. Ji riya Allah Teala derketî bin dalaletê de bin. Yanî ma qey wilo nîne. Belê cana wilo çêdibe. Allah Teala ji hine qewma re pêxember şiyandina wî pêxemberî gotiye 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 bi sedsala bi hezarsala Nava de maya yekî jî îman neaniye. Yek kesekî. Ava di wî pêxember tenê li ser rastiyê bû ew qa însanê dî ji rê derketî bû. Ya dema ku em bê heyra riya wan xelet e dê naxwe ev qa însanî ji rê derketiya. Ev qa însan naxwe muşrik e belê. Muşrik e lê heya wî jê nîne. Ketiye şirkê de lê heya wan jê nîne. Erê bi devê xwe dibe misliman in jî. Lê belê heya wan jê nîne. Aîdî dibê ku em wan hişyar bikin em ê filan kes. Dev ji va partiya berdin, dev ji va tağûta berdin. Wa nekine îlahê xwe, wa nekine Rabbê xwe. Belê gelê temaşevanan min vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya ma her dawî ava hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ya. Tekbîr Allahu Ekber Tekbîr Allahu Ekber. Tekbîr, Allahu Ekber. Tewhîd, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Tewhîd, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Tewhîd, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Her bijî İslam, her bijî şeriat Allah Teala.